Cemîl Horo hêjayek bû bi rastî. Tiştekî bînim bîra we. Weke gelek hunermendên din Cemîl Horo jî di feqîriyê de jiyana xwe ya herî dawiyê derbas kir. Meselen berî bimire di çêl Helebê qehwexaneyek xwe ya biçûk vedikir li Şêx Meqsûd Cebel Seydê wê demê jê re digotin. Xelk dibêje eyb e, Cemîl Horo tu diçî di qehwê de qehwê difiroşî, qehwê ew dikî. Mecbûr dibe dev ji qehwexanê berde, derî bigire, biçe heta roja xwe ya dawiyê li Efrînê feqîr jiyana xwe ji dest bide. Baqî Xido jî wiha bû. Baqî Xido berî wefat bike kesek tune bû bi rastî xwedî lê derdikeve. Yanî feqîr çû. Hêvî dikim çi zanim Mihemed Şêxo jî, Mihemed Şêxo jî dibêjin xwarin tune bû Mihemed Şêxo bixwe. Xelkê bi xêra xwe alîkarî didan Mihemed Şêxo. Yanî heyfe heyfeke mezin e. Meselen yek ji wan hunermendên ku niha mane yên Rojavayê Kurdistanê Mehmûd Ezîz e. Li vê derê li Hewlêrê dimîne. Ew jî gelek caran pêwîstiya wî bi alîkariyê heye. Divê em Ne piştî bimirin, berî bimirin xwedî li hunermendên xwe derkevin, wana xizmeteke mezin kirine. Ji me jî tê xwestin ku em jî xizmeta tê xwestin ji wan re pêşkêş bikin. Spas ji bo Rawîn ku ev VT, ev news feature hazir kir. Spas ji bo malbata wî ku xwedî li kultur û û hunera bavê xwe derdikeve. Spas ji bo we jî ku heta vê saetê temaşe kir. Her şad bin.